Saziya amarên Tirkiye daneyên derbarê bêkaran de ragihand. Li gorî daneyên Tirkiye di sermazda 2022 de rêjeya bêkaran ji sedî 10.2 pêkatiye. Yani wekî hejmar jî 3 milyon û 576 hezar kes li Tirkiye bêkarin. Di daneyan de hatiye ragihandin li gorî sala 2021 tenê 23 hezar kes li kerwana bêkaran zêde bûye. Welatiyên li Tirkiye vê danê rasteqîne nabînin û bi boçuna wan hejmara bêkaran bi gelekî zêdetir e. Ji hejmara ku Tirkiye ragihandiye. Bunlardan biri de benim. Digel ku ez ji zankoyê derçûme jî li bi tu awayî nikarim karekî li gor xwe peyda bikim. Her wiha dikarim bibêjim jî. Seda not ji kesên li derdora min jî bi heman awayî bêkarin. Mixabin ku ev rewş wê wisa berdewam bike. Çalışmıyor. Neden? Çünkü şartlardan asgari ücret 8500 oldu. Bu işsizlik şu anda dünyanın birçok yerinde var. Evkeşeya bekarî li gelek deverên cîhanê heye. Lê ji ber ku rewşa aboriya Tirkiye nebaşe, mixabin evkeşe li vê derê gelekî karîger e. Sıkıntısı yok ama bizim Türkiye'de tabii ki Bi boçuna welatiyan divê serdema ku enflasyon û her diçe. Bi hebûna jiyanê jî zêde dibe, di gel vêkê kompanî jî ji neçarî asê dibin, ew metirsî heye ku hejmara bêkarên nihayên li Tirkiye di nêzik de hê zêdetir bibe. Bence az bile... Ya min ev rêje gelekî kem e ji ber ku hejmara bêkaran gelekî zêde bûye. Rewşa welatê me bi geştî ne baş e. Xwezî tenê kêşeya me bêkarî ba. Lê mixabin gelek pirsgirêkên me hene. Raflardan. İşsizlik rakamları bahsedenlerin çok üstünde. Bi qasî ku ez dişopînim hejmara bêkaran ji amarên ku hatine ragihandin gelekî zêdetir e. Ji bo ku xwe li piyan bigirim, berdewam ji malbatê harîkarî werdigirim. Li gorî amarên fermî jî di cotmeha 2022 de 34 hezaran kesî ji ber bêkariyê serî li dezgeha kar yanî îşkurê xistiye. Di tevahiya salê de jî zêdetirî 200 hezar kesî daxwaza karkiriye ji saziyê. Dîsa rêjeya bêkariyê ya ku ji aliyê TÜİKê ve yani saziya amarên Tirkiye ve hatiye ragihandin ji aliyê pisporan ve welatiyan ve û sendîkayan ve wekî CHP'nê hate nirxandin. Li gorî sendîqeyên wekî Dîsk û Türkîşê zêdetirî 8 milyon kes li Tirkiye bêkarin. Heta CHP raporteka xwe de behsê dike û dibêje zêdetirî 10 milyon kesan li Tirkiye bêkarin. Welatî jî bawer nakin ji amarên ku ji aliyê TÜİKê ve hatine ragihandin û dibêjin li kolanan bi hezaran, bi 10 hezaran kes hene ku li kar digerin lêbelê peyda nakin. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.